Îran ji Serokwezîrê Iraqê Elî Zeydî nîgar e ku wî serdana xwe ya yekem a fermî ya derve berî ku serdana Tehranê bike li Washingtonê kiriye. Sê çavkaniyên ji nava çarçoveya Koordînasyona Şîe li Iraqê ji bo malpera Hurrayê ya Amerîkî eşkere kirine ku berî serdana Elî Zeydî ya ji bo Amerîkayê, Tehranê gelek hewl dane ku Zeydî qaneh bike ku serdana wî ya yekem a derve ji bo Îranê be, ne ji bo Amerîkayê be. President Trump, sir, your message to the Iraqi people with the new prime minister here, sir. Love Iraq. Do you think a peace deal with Iran is Represented this man. Lê Îran di vê hewldana xwe de bi ser neketiye û Serokwezîrê Iraqê bernameya serdana xwe ya ji bo Washingtonê neguhertiye. Her wiha van çavkaniyan eşkere kiriye ku Îran piştî civîna Serokwezîrê Iraqê Elî Zeydî digel Serokê Amerîka Donald Trump li Washingtonê tûşî nîgaraniyeke berfireh bûye. Îranê di 24 saetên piştî civînê de peywendiyeke dijwar digel berpirsên Iraqê encam daye. Berpirsekî Îranî ji berpirsên Iraqê re ragihandiye ku Tehran ji encamên vê serdanê nerazî ye û ew agahdar kirine ku Trump dixwaze kontrola we û çavkaniyên we bike û ti agahiyeke wî li ser Iraqê tune ye. Van çavkaniyên hevpeymana Şîe her wiha eşkere kirine ku gava Îranê cenazeyê rêberê bilind ê berê yê Îranê anî Iraqê, wan ev merasîm bi kar anî da ku hevdîtinekê di navbera Elî Zeydî û Serokê Îranê Mesûd Bizîşkiyan de birêxistin bikin. Wêneyekê bikişînin ku tê de Elî Zeydî û Mesûd Bizîşkiyan xuya dikin da ku bibe yekemîn wêneyê fermî yê Elî Zeydî digel serokê welatekî. Eşayirne, nasne. Di vê serdana Elî Zeydî de, nîgariya Îranê tenê peywendîdarî rêkeftinên aborî yên çaverêkirî nebû, lê peywendiya wê bi aliyê siyasî re jî hebû. Hilbijartina Washingtonê weke stasyona yekem a sereke ya derve ya Zeydî li Tehranê dikare weke nîşaneyeke ji bo guhertinên pêşîniyên Bexdayê an hewldanek ji bo hevsengkirina peywendiyên wê yên derve were dîtin. Îran piştî dagirkirina Iraqê ji aliyê Amerîkayê ve di sala 2003an de, Iraq weke yek ji girîngtirîn herêmên bandora xwe li navçeyê dibîne. Roja çardê vê mehê li Koşka Spî Serokê Amerîka Donald Trump pêşwazî li Serokwezîrê Iraqê Elî Zeydî kir. Trump derbarê Zeydî de ragihand ku ew şervanekî mezin û hezkiriyê Amerîkayê ye û karîbû di demeke kurt de ramanê Iraqiyan li beramberî Washingtonê biguhere.